Ge ez hiro li cimatikê rûniştim. Ge min ser lewî opî xwe deng kir û min tineyî kir. Hebînê min ji ber şivo. Ge min birokî xwe tineyî kir, manê meslehetê da. Ez gereke çi bim? Ez bi te heme, tu bi min heye. Ge tu teqdîrê nedê min, bi Quranil Kerîm cimat nadê me her diko, nav şer. Berdiş te ra çevka xistine, wa çevkina mizeyefine, mizeyef. Mizeyefine wek wa perin tezwîr balê xwe pê de çi xwe dilemihê. Bibe, mişterî xwe yê sehî dikirin. Lew di makînê re derbas nebe, listî bibe tu ji wê makînê xirab kirî. Tu çû derbas dikê? Heta vira ez naxwazim ez zêde pê de herim. Va jî va basindana Ebdulqadir sebeb e. Ebdulqadir ki birînit bib qeşmaqa vê nekeve û tişt nav tîzîko di qilaqê min de hewl nede. Ma jî tune. Devê xwe kir qilaqê min got bê sidqî filan û filan û filan derbas dibe û min diye ez nikam cabê pê dim. Derman ki va tiştî min got de. Heva min nê îspirto kir hîn me ne dirûtî û me ne cîraha vekirî. Ki tu dibin emeletê keve 24 saet aqil natê serî te. Aqilem berê. Yew hindo mebe hindo mebe em hindo bûne hindo bûne. Low bê ez heme. Bibê ez heme. Bibê ez heme bi girî bê ez heme bi ken bê mişkîla te ye o. Tu ji çi hez dike bes xwe hindo mebe. Bila ez zanibim tu jî hey.